14 heyva 9 2025 Newrozê geleweştandin. Kak Newroz bi rastî şerm e û eyb e û mirov fedî diket çawa kesek hizir biket ku eslê mirova mirov jî heywan bin, ajel bin, canwer bin. Dê çawa mirov dê te rêza kerekê, dê te rêza meymînkekê, dê te rêza sayekê. Ev heywan heywan e û mirov mirov e. Dê çawa ev çêbîtin? Dê çawa pêxembera û masûma feylesofa dê êniya rêza kerekê, dê êniya rêza heştirekê bû nimûne. Ev çênabît, ev eyb e, ev şerm e. Eh. Reha biray ev teoriya dewletê Xerbiye barabtir şiwan mezintirîn zankoyê cîhanê we dibêjin, mezintirîn camia we dibêjin, mezintirîn kulliyat we dibêjin. Ev hizir û bîr û bûçûnê wan e. Bes ew jî divê pisyarêşteke. Dibêjine te aya eger bo te îhane bîtin û xeber bîtin nexweş bîtin ku êk bişte te tu heywanî baş e dê te pê xweş bî ku êk bişte te tu kurê zinayê an tu kiça zinayê dê te pê xweş bî helbet gotî ne dê şerî kem dê xebera bijim û dê qutam dê aciz bim. Baş e dê te pê xweş bî êk xirabtir bişte te bişte te nebes tu kurê zinayê nebes tu kiça zinayê tu ê ji zina sifah çêbûyî. Yani haşa zina xuşkûbira. Xuşkûbira bûne jin û mêrît êk û tu êş wê çêbû yani zina sifah yani xirabtirîn mezintirîn zinaya li ser dinyayê. Ew çawa belê dê kur û kiçêt Ademî Adem û Hewayê bûne jin û mêr û em jî çêbûyn. Li destpêkê Xwedê Teala helal kiribû, piştengî heram kir. Yani em kurê kur û kiçêt zina sifahîn. Baş e tu dê kîşkê hilbijîrî? Êk bêşte te tu eslê te tu heywanî an jî tu kurê zina sifahê. Bo te kîşkiş wan baştir e. Elbette êk şekî xirabtir e. Ma ne ye? Bes ihtimal e tu bijî ne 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 ev Diyanet İbrahimî çi bijin? Ne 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 manê manê hingî made beşeriyet de çawa zêde bî heke xuşkûbira nebine jin û mêr de çawa zêde bît hingî helal bû piştî hingî Xwedê Teala heram kir. Aha elvêrê te mala Xwedê xirab kir. Te elvêrê Xwedê ka çend mezin e te îna xarê te bi qîmet kir, te bi merîfet kir, haşa Xwedê. Te nezan kir, te bêhêz kir, te bê quwet kir. Başa ma Xwedê ne ew e ew ê ev dinyaya hemî çêkirî, ev mexlûqatên hemî çêkirî. Belê. Ev tişte hemî çêkirî. Yani çi rêkê dîtir nebûn. Ene û em zêde bîn. Ille bi rêka zina sifah, ille xwişk û bira bine jin û mêr. Çi rêkê dîtir Xwedê nebû, çi qudreta dîtir Xwedê nebû çêket. Li vê rêya ke te gotî ne nebû, mane te Xwedê ji wê bilîndê te îna xarê. Mane te kire ne Xwedê. Xwedê Xwedê ew nîne ku neşê çi tişta çêket. Şêt hemî tişta çêket. Piştingî bû çî dê zinayê ya sîfa dê li destpêkê helal ket eger baş bû bû çî net hêla berdewam bî. Eger xirab bû zina bû xirabtirîn zina bû bû çî hêla. Ma ne wê ye? Ev pisyarê denê te kîşk te tu dê kîşkê hilbijêrî. Wekî xerbiya bijin eslê me em heywanê. Haşa ev hemî pêxembera û ev hemî feylesofa û ev hemî serokê dewleta eslê me hemiya em heywanîn, ajelîn. Yan jî Edyanêt Îbrahîm bêjin, Na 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 eslê me em ê ji zinayê çêbûn, bêje ne hema her zinayek. Xirabtirîn zina. Tu dê kî ji kê hilbijêrî? Bêje dilê biray, riha biray, wextê tu gengeşê dikey bizane ka tu çi dibêjî. Ne hema bikê hewar û bikê qerebalix û xebera bêjî û lomeyê xelkê bikey. Wekî tu we dikey, ez te te dibînim wisa û gelekî dê wisa. Tu zanî wekî çi ne? Wekî microfonê ne. Microfoneka destê te de û tu yê dikiye hewar û dengî microfonê bilind e. Yani guh bi serê guh bi xel mejî xelkê ve nehêlane. Bi serê xelkê ve nehêlane. Çina ma dê guhê xelkê biteqin. Bilind e û yê taxivît lê belê nizanî çi taxivît. Nizanî çi dibêjît. Nizanît armanc çi ye. Nizanît me'lûme çi ye, agadarî çi ye, înformasyon çi ye, information çi ye. Nizanît mantiq çi ye. Nizanît belge çi ye, nizanît belgê madî çi ye. Nizanît diyanet çi ye. Nizanît siyaset çi ye, nizanît aborî çi ye, nizanît îqtisad çi ye, nizanît felsefe çi ye, nizanît ezman çi ye, nizanît zanista derûnî çi ye. Nebe ew mikrofona bilind ku tu bikiye hewar, me jî xelkê guhê xelkê peqînî û tu nezanî ku tu çi dibêjî. 14 Heyvane 2025 Newroz London.